Niha jî veger me cem çalakvanê Kurd Nezîr Berekat de ku em behsa vegera derderên Efrînê bikin ku di dema niha de PYD ew siyaset girtiye ber, propaganda dirust dike bi navê rûmetê û Efrîn dagir kiriye, dixwaze rêgiriyê li vegera derbideran bike. Mamoste Nezîr dem baş beriya hemû tiştekî. Ev propaganda PYD ku dest pê kiriye ji ber rojane jimara malbatên ku divegerine ser zêdên xwe yan yên derbideran zêde dibe û li cem xelkê ewa jî dirust be ku bêje dafeh çêdibe ku vegerine ser zêdên xwe. PYD ji ber çi ev siyaset dîsa girte ber? Tevî ku PYD çardor e, kempên ku derbiderên Efrînê tê de bombrêj kiriye, niha di rêya ragihandinê ve jî dixwaze şerê wan kesa bike ku vegerine ser zêdên xwe. Hêvar baş. Gelek spas. Kerem ku mamosta. Gelek gelek aile vegeriyan hatin malê xwe, hatin milkê xwe teslîm birin û malê xwe birin. Heta niha yanî zêdetirî 100 malbetî hatiye, 100 ailî zêdetir hatiye. Ve tiştê em dixwazin ji ji enikesê û ji hereka Kurdî û ji munezema duweliyê taban bi bi rêkê herekê Kurdî munezema duweliyê bişecînin alkarîkê ji vî miletî re bişînin vanê vedigerin. Lena tiştî van nemayî. Va va merina û biftilin cilê wan tine ne, pirtê wan tine ne, xaniyê wan a vala ne. Em dixwazin ji va kesna re bi rêya enikesê û bi rêya munezema duweliyê hereka Kurdî tecî'kî ji va miletî re çêkin, gehevna jî tecî bibin ji ji Şehba û ji Fêfînê û ji Helebê biftilin û ana jî ê diftilin giştik hemû giştê derin Helebê pera didin û tekra ji Helebê tên bi pera didin yanî bi bi quwetê pera diftilin tên Efrînê û dîsa spas ji wana re ke heger wek dibê ji xwarina qiçkê xwe xwe dikin û diftilin ser erdê xwe û ji erdê xwe. Mamoste Nezîr, Mamoste Nezîr, zê veger me destpêka gotina te. Te got ku nêzîka 100 malbatî ew ê ku derbider vegerhane ser Efrînê yanî zeviyên xwe yê çandiniyê darê zeytûne, zeviyê zeytûne û xaniyê xwe jî yanî wergirtine, ketine xaniyê xwe de û dane wan nake ew kes. Ê gelek ê gelek ketine xaniyê xwe û diftilin derin cem qaid el-fesail dera ispatê xwe ispat hene şehdê wan hene xelkê wanî gund dibe ev mala vî merî ye. Di rojekê de nadinê taban di rojekê nadinê hetanî ji ê din re ya xêmakê dibînin ya ya xaniyekî din dibînin didinê xaniyê wan didinê û milkê xwe jî dibê. Milkê xwe jî dibê. Li pir dera li pir gundan milkê xwe vegerandin û ana ew îşraf ser zêtûnê xwe û ser erdê xwe û rezê xwe dikin. Baş e mamosta Nezîr, ev propaganda PYD'ê tu çawa şirove dikê? Dibêje derbidera nevegerin. Jiyan di kempan de rûmetî yanî kerameta we di kempan de ye eger di kempan de jiyan bikin. Birê min PYD ji xwe re ev mileta kirî dir'ek, dir'e beşerî û pê pê para ji munezematên din dibin, ji derin din pê dibin û wê parena dikin mîzaniya xwe. Tiştî tiştî ji milet re naqedimînin li wê derê. Hêviya min e, hêviya min e çiqas miletî me li wir heye giştik dest bi hev din û bên ya Allah em kê bif vegerin nav erdê xwe, nav milkê xwe, nav şeref û namûsa xwe. Baş e. Em îro em îro sê sal li vir in, elhemdulillah tiştik bi me nehatiye. Baş e mamoste Nezîr, ez dixwazim tu bêhtir li ser wê çendê bisekinî. Ew kesê ku divegerin, bi çi rengî divegerin, ew astengî, ew zehmetiyê têne pêşiya we ku PYD rêgiriyê li we dike ji dema ku ji kempên Şehbayê derdikevin heta digihine Efrînê, bi çi rengî ye? Birê min, birê min ev derdikevin elesas derin Heleb. Belê. Bi para, bi para, bi dolara derdikevin derin digihînin Helebê. Ji Helebê siyarek xwe digirin tên Munbicê ya tên derek din ya tên Babê. Li wir jî qaçaqî hene. Qaçaqî li vî alî li wî alî hene. Belê. Qaçaqî derbas dibin teban bi gîb dolara bi 200 dolar 300 dolar her her neferek her ferdek 200 300 dolar ev jî meblexekî mezin e ana ji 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 êl şehba rûniştine meblexekî mezin e. Fe niha min got hêviya min ji munezemat duweliyê hene û ji hêva min ji enikesê û hereka kurdî heye bi vê xelkê me yî li kampa de vê re misaede bikin dikaribin vegerin milet nav erdê xwe nav gundê xwe. Gelek spas ji bo çalakvan Nezîr Berekat ku tu min re bûyî gelek spas.